Denge gel, denge Kurdistaniye. Şinavendan uçyan radyo denge gelden başkodarı Neceyru Çarde'ye adarı 2025 inili Brüksel'e saat 8 lamedede hemen uçan serisi ve peşkeş biken demdem azadiye reberapoya. Cemil Bayıkut Embar بگیرن سر ملی خواه تنجبوره براپوره نهیلن هفسرو که کنسر و براکجه که جمیل بایک ده برنامه تیبت از تک تیویده بانگا دیروکی یاره براپو ایریشن دولت ترک نرخان بایک شهیدن آزادی ببیر آنی گوت ری براپو بینگا وکه دیروکی پیش خست همو تکوشینا ری براپو آرمان جاوی او بو گلی کرد بگیهنه راده اکوش بو آزادی اخواه تکوشینه بکه او بیکانی گلی کرجی بو گلی نوروزی Ligel ve reberapo tevgereke çekdari derxiste zemina siyasi ku bikaribe tekoşine li ser zemina siyasi bawayke demokratik peşbxe. Bayık balk şanser şere cihane ya siyemiji u gud de şere siyemini cihane de hegemonya İsrail'e ruşlata navim peşketiye. Her du devletin ku netev devlet peş tıxıstin u nicat peresti dijwar dikirin. Türkiye u İran'e derbeyin mezin xwarın. Dişeri siyemini cihane de netev devlet ruşlata navim tek çun. Perskire ki Türkiye ji gelek peşketi bun. Jiber ve Türkiye dit ku xetereke mezin jibo wan peş dikeve. Xwestin bi alikariya Kurdan bikarbin xwe ji rewşa zor û zehmet derxînin. Ji bo wê yekê devlet Bahçeli li meclisa Türkiye banklı reber apo kir. Reber apo jî dît ku eger divan şertan de inisiyatife bigire destê xwe ve pengavê pêş bixe û bikaribe encamê bigire. Reber apo bi baweriyeke mezin müdahaleyê dîrokî bi pêş xist. Bi banga aştî û demokrasî devleta Türkiye mecbur kir ku gavan bavêje. Yani demokratik siyasete peş bixe bigerre peş bixe bigerre bike irade ku ew gel bixwe bin bikaribin qedera xwe werbigirin destê xwe. Hedef û armanca pengava ku rêberapo pêş xist ev e. Rêberapo dixwaze pirsgirêka ku ji zemîna şer derxe û di zemîna siyasî û demokratîk de çareser bike. Tebiya girbestê jî di du rojanda 715 êriş hatine kirin. Piştîbanga rêberapo PKK di yekê adarê de daxuyanî da û agirbest ragihand. Lêberê tevî biryara agirbestê jî dewleta Tirk êrişên xwe yên li Zab, Avaşîn û Metînayê yên Herêma Federaya Kurdistanê bêhna berdewam dike. Navên de ragihandin û çepemeniya HPG bi daxuyaneke nivîskî ragihand ku dewleta Tirk di 11 û 12 adarê de êrişî gelek herêman kiriye û bigîştî 715 caran êrişên hêzên wan kiriye. Hat ragihandin ku ji van êrişan 23 jê bi balafirên şer û helîkopteran hatiye kirin. Her wiha hat gotin ku di serî de herêmên Xakurkê, Zab, Garê, Girê, Biharê, Metînayê û li dijî gelek herêman 692 êriş bi çekên giran top û obusan hatiye kirin. Ahmet El Şaraku serkeşi jireveberiya demkiya Şamêrê dike pêşnûmeya destûra bingehîn ya pêvajoya derbasbûnê îmze kir. Berdekê komîteya pêşnûmeyê ya serokatiya Şamê di civîna çepemeniyê de axivî got ji ber ku pîvana cudahiya navbera hêzan nîne em bi zanabûn cudahiya hêzan ya hişk hilbijart. Di pêşnûmeyê de navê Sûriyê weke Komara Ereb a Sûriyê hatiye hiştin û ola İslamî weke çavkaniya hukûka bingehîn tê qebûl kirin. Xalên ku derdikevin pêş bi vî rengî ne. Yek, navê fermiyê Sûriyê wê weke Komara Ereb a Sûriyê bimîne di vî navî de wê guhertin nêkirin. Di du, ola İslamê weke çavkaniya bingehîn ya hukûkê li Sûriyê be qebûl kirin. Siyemîn di navbera welatiyên Sûriyê de wê ti cudahiyî nêkirin herkes xwedî maf û berpirsyariyên wekhev rabin.
4 erka kanundanînê wê ya parlamentoyê be. 5 erka revebirînê wê ya serokkomar be. 6 di pêşnûmeyê de jî erkên serokkomar hatine rêzkirin û dibêje ew ê bikaribe rewşa awarte ragihîne. 7 dadgerî wê serbixwe be û ti hêz wê nikaribe dest li dadgeriyê werde. 8 li ser pêvajoya derbasbûnê jî dibêje ev dem wê 5 salan dewam bike. Ne, di vê demê de ji bo amadekirina destûra bingehîn ya nû wê komîsyoneke taybet bê avakirin. 10 azadiya fikrî û ragihandinê wê bê parastin. 11 Sûriye wê hürmetê nîşanê hukûka nav netewî bide. Rêveberiya Xweser got danêzana destûrî nûnertiya gelan nake. Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakurûşatê Sûriyê derbarê îmzekirina pêşnûmeya danazîna destûrî ya Desthilatê Şamê daxuyaniyek da û got daxuyanî wiha dibêje. Piştî derbasbûna çend mehan ya di ser hilweşîna rejima Basê li Şamê danêzana destûrî derket. Bendên wê danazanê bi pîvanên ku desthilatariya Basê bi kar danî yekin. Ev yek careke din dûrî rastiya Sûriyeyê û rewşa pirrengiya wê ye. Di vê danazînê de tu nîşane û rihê gelên Sûriyê û pêkatiyên wê ji Kurd heta bi Ereban Suryanî Ermenî û her wiha tune ye. Em diyar dikin ku ji bo diyarkirina siberrojeke demokratîk pêwîstiya Sûriyeyê bi hevgirtin û yekîtiya gelên xwe ye. Lê ev danêzan bêyî pîvanên pirrengiya niştimanî ya Sûriyeyê bêyî beşdariya pêkatiyên niştimanî ya Sûriyeyê. Ev danêzan careke din zihniyeta takekesî ye û nûnertiya gelê me nake û rastiya naslameya resen li Sûriyeyê temsîl nake. Ev danêzan qelsbûna hewdanên pêkanîna demokrasiya rastaqîn li Sûriyeyê û bendên wê jî dûrî Sûriye û hêviyên gelên Sûriyê ne. Destûra rast ev e ku hemû pêkate weke rêveçûna demokratîk a mayînde ji bo siberrûja Sûriye û nifşên wê li hev dikin. Em bihêvîne ku hin kiryar û fikrên teng me venegerin xala sıfırê ji ber ku ew ê dîsa birîna Sûriyeyê vekirî bimîne. Konkujiya li dijî Alewiyan li gelek bajaran hat şermezarkirin li Almanya bajarê Stuttgart û Kielê li Awstrûya bajarê Brengsen û Swîsre bajarê Baselê bi meş û mîtîngan qirkirina Alewiyan li Sûriya şermezarkirin. Li Stuttgartê platforma dijî qirkine ya girêdayê Akîfê saziyên koçberên Tirk û saziyên Alewiyan yên girêdayê Avekkonê bi daxuyaniyekê êrişên li dijî Alewiyan şermezar kirin. Li Kielê jî li Hamburg Honfê saziyên mîtîng kirin û êrişên li dijî civaka Alewiyên li Sûriyê şermezar kirin. Li Awstrûya bajarê Brengsen bi mîtingekê konkujiya Alewiya li Sûriyê hatê şermezar kirin. Di mîtingê de axaftin hatin kirin û hat xwestin ku modela Rêveberiya Xwesera Bakurûşatê Sûriyê mîsûgeriya gelên Durzî û Alewiyên Sûriyeyê nake. Li Swîsre bajarê Baselê jî bi pêşengtiya Yekîtiya Hêzê ya Demokratîk ya Awropayê ADGB li Gada Berfûrserê daxuyaniyek da û êrişên li dijî civaka Alewiyan hatê şermezar kirin. Têkildar komkujiyên li ser Alewiyan bankirine tevên yekbûyî hat kirin. Komkujiyên li Sûriyeyên li ser Alewiyan li Cinevê li pêşiya avaniyan tevên yekbûyî hat şermezar kirin û bankirine tevên yekbûyî hat kirin ku komkujiyan rawastîne. Di destpêkê de Pîr Alî Çalhan axivî got hetêşe ji bo komên çete pêk tê û ji birî xwe mafê jiyanê nade tu kesî û gelê me yê Alewî tune dike. Pişre Songül Aslan daxuyaniya hevpar xwant got ji destpêka têkçûna rejima Esad ve Serokkomarê Tirk Erdoğan komên İslamîstiyên tunturew destek dike û dixwaze dewletek İxwanî ava bike. Ji bo wê jî êrişî baweriyên cuda û gelên cuda dikin. Songül Aslan ev bank li netewên yekbûyî kir. Berka xwe rabe û müdaxaleyê rewşa li Sûriyeyê bike û komkujiyên li dijî civaka Alewî bide rawastandin. Desthilatariya Erdoğan ya Tirkiye nijadperest e û li dijî civaka Alewî û gelên cuda bi taybetî li dijî Kurdan komkujiyan dike. Di vê netewên yekbûyî piştevaniya Erdoğan ya ji bo hetêşe bide rawastandin. Piştî daxuyaniya hevpar şaredarê berê yê Cinevê
Alphonse Gomes ji axiviyê got min xabin terorîstên beriya niha îro rêveberiya Sûriyê girtine destê xwe. Ev çete nikarin demokrasi û aştiyê bînin Sûriyê. Em ê piştevaniya ji bo pêkhateyên li Sûriyê bidomînin. Herî dawî endamê Partiya Keskan William Makos û şaredarê berê ya Cinevê Rom Pakin axivî û bankên tevînek bûyî kirin ku pêşiyê li komkujiyan bigirin. Belê godarîja menûçeyên serê pêşkêşkirin ana xatirê ve dembaş. Hevsero